dar. Sozdan tim şakin dayik bav û zar. Lê dema. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 16 Çile 2025 pêncşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên êj em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Artêşa Tirk navçeyên Bradostê topbaran kir. Li gorî çavkaniyên herêmî ragihandin di danê sibehê de topxaneyên dewleta Tirk a dagirker navçeyên Tarîsta, Geliyê Reş û Geliyê Sinîn ên li ser sînorê Bradost ê ser bi parêzgeha Hewlêrê topbaran kir. Hate diyarkirin ku topbaran bi awayekî gelekî dijwar hatiye kirin û çend seetan berdewam kiriye. Hêjayê gotinê ye ku heta niha agahiyên derbarê rê zirar û ziyanên êrişê de nehatin zanîn. Ji heyeta MSD ya li Londonê hevdîtinê pêk tîne, nûnerê têkiliyên navneteweyî yên MSD'ê Îlham Ehmed û Hasan Muhammed Alî peyama avaniya federatîf da. Nobody could stand up to ISIS. That Kobani was a moment that I remember well. I was in Duhok in 2014. I looked out into the darkness and the women of Kobani who fought, who wouldn't be raped. Okay, so this is to the army. Li beramber Pêleke teror a herî hovana di tarîxê de derketiye ortê, hevkariyeke herî xurt a mirovahiyê pêş ket ji bo parastina ewlehiya navdewletî û ewlehiya civakên mirovahiyê. Û heger li vê derê jî em rûniştine bi şêwazekî bi dilgermî em hevdu pêşwazî dikin, Ev di encama fedekariya bi hezaran, bi sedan şehîdên ê ku di oxira vê berxwedanê de jiyana xwe ji dest dane bi fedekariya wan hatiye kirin. Hevkariya ku çêbûye xirab bibe, bi taybet ji aliyê dewleta Tirkiyê de pir bi israr tê kirin ji bo ku vê dostaniye xirab bike. Êriş carekî din li dewrûberî Kobanê û armanc ku êriş li ser Kobanê çêbibe tên kirin. Ji dil me dixwast û heta niha jî em dixwazin ku hevkariyeke bi dewletên cîran re pir baş bidin meşandinê. Ku çawa mirovan bikuje, civakan ji ortê rake. Bi rûxandina rejîma Be'es re me hêvî dikir ku bi rastî êdî em derbasî rewşeke aram û avakirinê bibin. Axa Sûrî bi giştî, bi taybet li li Bakur û Rojhilatê Sûrî êrişek dijwar li ser proja xweseriyê a ku jin tê de azad e, her wiha hemû pêkhatî xwedî maf in, êrişeke dijwar li ser vê projê tê kirin. Ev tecrûbe têk biçe, carek dî daiş asta wê bilind dibe, asta terorê di hundirê Sûrî giştî de belav dibe. Girtiyên DAIŞ'î hene, malbatên DAIŞ'î hene, ji bo vê jî xeteriyeke pir mezin hîn li pêşiya me ye. Derhal tê xwestin ku van êrişa li ser herêmê me rawestin. Gelê Sûrî dixwazin pêşeroja xwe ava bikin. Di çerçeva sîstemeke navendî de, sîstemeke federal de em dixwazin pêşeroja xwe ava bikin. Lê yekem tekane astengiya ku heye yek dewleta Tirkiyê. Pressurize the international community to stop those attacks as well. And I'll finish with this. Long live Kobani, long live Rojava, and also freedom for Abdullah Öcalan. Gaziyên şer berxwedana gel û şervanan a li Tişrînê silav kirin. Gaziyên şer ên li bajarê Şedatê ji bo rewşa dawî ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê doh li hev civiyan. Di civînê de axaftin hatin kirin û wiha hate gotin, Em weke gaziyên şer me ji şoreşa li ser bingeha paradîgmaya ekolojîk, demokratîk û azadîxwaziya jinê ya Rêber Apo yeqîn kiriye. Ji bo vê şoreşa pîroz me ji bedena xwe perçe dane. Em bi vê serbilind û şanaz in. Em weke Federasyona Gaziyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê berxwedana rûmetê a şervanan û gelê xwe silav dikin. Di refên herî pêş de cihgirtina me ya li rex şervanên azadiyê ji bo me serbilindî ye. Gaziyan her wiha êrişên êrişa li hemberî konvoya gel ku gelek welatî şehîd û birîndar bûn şermezar kirin, anîn ziman ku wê tola şehîdan rakin û dagirkeran ji xaka xwe derxînin. Ceza li kesên tevlî merasîma ceneze ya Mîr Perwer bibûn hat birîn. Ji 22 kesên ku 2022 de li Mûşê beşdarî merasîma cenazeyê hunermend Mîr Perwer bûn hatibûn binçavkirin, 12 kes hatibûn girtin. 12 kesên ku hatin girtin di danaşîna ewil a bîstê Tîrmeha 2023 de hatin berdan. Di rûniştina biryarê de ku 22 kes lê hatin darizandin ceza li ciwanan hat birîn. Dadgehê çar sal û neh meh û 15 roj cezayê girtîgehê li 21 welatiyan birî. Li ciwanên bi navê Davut Aktaşî bi îdaya cuda 16 sal ceza hat birîn. Di biryara dadgehê de qedexeya derketine derve ya derbarê 22 kesan jî dewam kir. Rapora girtîgehan, Li girtîgehên Anatoliya Navîn muameleyên dermirovî li girtiyan tên kirin. Şaxa OHD ya Enqerê rapora binpêkirinên mafan ên sala 2024 an yên Anatoliya Navîn bi daxuyaniyekê eşkere kir. Daxuyanî li avaniya komelê ji aliyê parêzer Sîdal Sîdal Bayrak ve hat xwendin. Rapor piştî serlêdanên 16 girtîgehan û agahiyên ku ji malbatan hatin girtin hat amadekirin. Sîdal Bayrak bal kişand ser van xalan. Girtiyê nexweş tevî rapora nikare di girtîgehê de bimîne jî nayên berdan. Ev binpêkirineke sereke ye. Mafê tedawiyê û tenduristiyê yê girtiyan tê binpêkirin. Girtî sewqî nexweşxaneyan nayên kirin an jî pir dereng tên kirin. Veguhestina bi wesayîtên rîngê, lêgerînên dermirovî di dema muayeneyê de kelemçekirina destan, lêgerîna tazî, binpêkirina mafê tenduristiyê yên girtiyan in. Bayrak wiha dewam kir, Cezayên hucreyê didin girtiyan, ji faaliyetên sosyalî bêpar tên hiştin, hevdîtin têne qedexekirin. Li qadên taybet ên girtiyan kamera hatine bicîkirin, di nîvê şevê de bi ser qawûşan de tê girtin û lêgerîn tên kirin. Pirtûk û nameyên bi kurdî nadin girtiyan. Lijneyên îdarê û çavdêriyê tahliyeya girtiyan û berdana girtiyên nexweş bi hincetên derqanûnî asteng dikin. Şandina pereyan a ji girtiyan re sûc nîne. Endama Komîsyona Girtîgehan a İHA'da Stenbolê Hatice Onaran ku 79% astengdar e bi bahaneya ku pere ji girtiyan re şandin û fînansekirina rêxistinê hate girtin û bi çar sal û du mehan hat cezakirin. İHA'da Stenbolê jî di çarçoveya kampanyaya şandina pereyan a ji girtiyan re a ji girtiyan re ne sûc e kampanya da destpêkirin û daxwaz kir ku Hatice Oran demildest were berdan. Doh jî İHD'ê li ber avaniya xwe ya Beyoğlu ya Stenbolê daxuyaniyek da. Seroka İHA'da Stenbolê Gülseren Yolerî û endamên İHD'ê beşdarî daxuyaniyê bûn û pankarta Hatice Onaran ne bi tenê ye vekirin. Gülseren Yolerî axifî û got, Weke İHD me banga xwedîderketina li girtiyan kir û em jî berdewam dikin. Hevgirtin û şandina pereyan bi girtiyan re ne sûc e. Girtina Hatice ne hiqûqî ye, keyfî ye. Hatice weke girtiya nexweş di girtîgehê de girtin sûcê li dijî jinan e. Em ê hevgirtina xwe ya bi Hatice re bidomînin. Em bang li rayedaran dikin ku van sûcên neqanûnî ji holê rakin. Piştî daxuyaniyê bi riya PTT pere ji Hatice Oranan re Onaran re hatin şandin. Ji bo hevşaredarê Hênê ceza hat xwestin. Hevşaredara Hênê ya Amedê Besîle Narîn bi îdiaya endametiya rêxistinê tê darizandin. Danişîna doza Besîle Narîn li çaremîn Dadgeha Cezayê Giran a Amedê hat lidarxistin. Besîle Narîn tevlî danişînê nebû û. lê parêzerê wê Yusuf Çakas amade bû. Dozgerî, çalakî û xwepeşandanên Besîle Narîn di dema berê de tevlî bûye weke hincet nîşan da û xwest bi îdaya endametiya rêxistinê bê cezakirin. Parêzer Çakaş jî ji bo li dijî mutalaya parastinê miwekîlê xwe bike dem xwest. Dadgehê daxwaza Çakas qebûl kir û danişîn taloqî hejdehê Adarê kir. IMF û WEF'ê bi raporekê metirsiyên cîhanî eşkere kirin. IMF û Foruma Aboriya Cîhanî WEF raporên xwe yên vê hefteyê eşkere kirin. Di raporê de ev tişt tên gotin, Metirsiya herî mezin ya pêşiya me şer e. Şer, krîza av û hewayê, pirsgirêkên teknolojîk û girêdayî wan jî nermahiya cîhanî kûr dikin. Pisporan diyar kirin ku sebebê eşkerekirina raporê ya beriya civîna Davosê ji bo balê bikişînin ser şer û metirsiyên şer ku bandorê li aboriyê dike ye. Di raporê de bandorên krîza av û hewayê jî derketiye pêş û dibêje, Zêdebûna germbûnê, bidawîbûna çavkaniyên xwezayî metirsiya herî mezin e. Di deh salên pêşiya me de wê rewşeke gelekî aloz derbikeve holê. Rapor balê dikişîne sê sê metirsiyên weke dezenformasyona pirsgirêkên civakî, xirabkirina teknolojiyê û xirab bikaranîna teknolojiyê û ev metirsiyan û ev metirsiyan zêde dike. Dîrektorê Giştî yê Foruma Aboriya Cîhanî Mîrek Dusek ji bo hevkariyê û bergiriya bergiriyê bang li serokên cîhanê kir. Guhdarên hêja nûçeyê me bi dawî bûn dem baş. Herkese.